Era Radio Tengigela. شنوندگان رادیو دنگگل'den baş kodarın hece iri hafta ilone 2024 şemili Brüksel saat 11 amede 12 hemen uçen saat 12 peşkeş bikendem de mazadiya reber apoya شروان مجلسلشگری امن بچه ایریشا داگیر کران تک برن درباره شهر ناوند راگاندنا مجلسلشگری امن بچه داخویانی دا دازانین دولتا ترک بریا چته خو دو درنگی اشوی ایریش بر سرگوند هوشیریه ev dever dikeve bakure rüşate min biçe şervan meclsleşgeri amir biçe yekser bersivdan erişan hejmarek dagir keratın koştuğu birindar xu قصد راگاندن و دو مهانده سود چارچتین داعش هاتن گرتن نوید راگاندن ایزن سوریه دموکراتیک دربار اپراسیون قصد لهبری داعش داخویانی دا قصد دیارکر کود ترمه و تباغده وان لباکو رشات سوری لرقا کرامه دیرازور مرگد سور قامشلو حسه گلیدجی داعش شازده اپراسیون دارخستن سود چارچتین داعش هاتن گرتن و پنجی هاتن کشتن درها چتین هاتن گرتن دست سرچته جهنه وان سرچته لهرمه gelek takin ve eriş plan kirene yek jiber persen vasayeten bomba barkiri amade dikir qasede dazanin de operasyon ede ber perse aboriye o finans kirena daişe le bajar raqi hatiye girten şane den ku destevan de eriş şande hebun hatine girten her wa beş çetatine kuştun se juan serçetin metr sidar bu ye çareji tevli eriş aredici girtika sina yataha khayran abajare haseki bu Milisen Tekinguyen hebede hele İstanbul'e çalake kiren Milisen Tekinguyen HDP ev düşkuten. Sisi elune de derdura saat 8'de hunivande beşa servisi o vasaytan alıkada Bodrum'e ya Şişli Plaza yalı cadde 19 Mayıs Şişli Fulya'ya jali milli selme ve hati hedef girden. Hem o avay bu taktika saptajı şavuti u derdor bu çalaki harekete panikede. Yen kudu fikirin eved plazayen devlemente bağıran ben ve her tımdırava dengasi edebişin. Dada xuyane de evtijihatın diyarkerin milli selmeyen tekin guyin pişti çalaki brengeke be evle geçtin kaden xoy evve çalaki diyari militanen arteşa rızgariya Beluç, Hevre Zilan Kurd, Mahal Beluç, u Rızvan Beluç, Hamal, en befedai şehit bu nedikin. شاخ کمالی مافی مروان ایهاده انقره درباره روشال گرتیگهان راپورک اشکرک راپور بین پیکنا مافان الی گرتیگا تیپا سیا کاواک سونه او گرتیگا تیپا تیا بافرای دیگرن آبخو راپور جالی انداما لیجنره و بریان آوندیا ایهاده نورای چویرمن و هاتیا خوندن در راپور اداد دیار کرن کلی گرتیگا تیپا تیا بافرای تحلیه یا شش گرتیان جهیلا لیجنه اداره و چاودری و هاتیا استن کرن زیدتیر ساله که گرتین کارم بیش تاریخ آبات انجواکی علمینان نقاش هف ناکرن و سپوره ببن هنج خاله در راپور هاتنه دست شانکرن و هانه سوکن گرتین ان نخوش خانه تن آستن کرن تن به جاره که گرتیان در دخن رویره دسته در روزنامه یعنی yaşamaya و شانه دم کی هاتنه قدخه کرن دستور نایدانی کو قنالن مخالف بین تماشا کرن و ها تی وی جی هاتیا قدخه کرن قاوش و ساحتنه چکرن کو گرتین کارن به هفره پیوندیان دینن تحلیه شش گرتیان جهلا لیجنه اداره و چاودری یا گرتیگه و هاتیا استن کرن مافی جیانه تایبت آگرتیان تیب پیکرن به کامران روزانه گرتی تن شوپاندن پشت اشکره کرن راپوره هفسرو کشاخ ایهاده انقره Ömer Faruk yazmacı akıbi yazmacı diyar ki o FPK'nin netici peymani nav netevi un netevi yine ugut ligirtike ham be avaya ke netici
رومتا مروانی معامله خراب لگرتیان تکرن لگرتیان لگرنا تازی جمارتنا لسر پیا تندوی حقارت معامله خراب تفرز کرن yazmazcı axaftına xwe de diyar kir ku divê dawî li bûyerên işkence û lêdanê beyanî divê derbarê kesên berpirsyar delî pirsîn bên destpêkirin û werin ceza kirin lêgerina tazî û tazîkirina bidarê zorê mafê kese û mahremiyetê têbin pêkirin nirxê moralê yê girtiyan tê xirakirin nasnameya sosyal hedef tên girtin yazmacı ji bo dawî li pêkiran mafan beyanîn ev pêşniyar kirin. Li Parisê çalakya girtiyan nexweş berdin platforma dengê girtiyan TSP û Konfederasyona Mafê Demokratîk a Ewropayê ya Parisê ADHK banga çalakiyê kirin. Çalakî li Strasbourgê Kemerê hat darxistin. Di çalakiyê de li ser navê TSP û ADHK a Parisê ve daxuyanî derçevemêniya hevpar hatê dayîn. Li daxuyanî de tekîlder rewşagirtiyê nexweş agahî hatin dayîn. Li daxuyanî de hat destşankirin ku jî îmraliyê hata girtîgehê hindin tecîd zêde bûne û têdawiya girtiyê nexweş tên aslan kirin. Di çalakiyê de wêneyên girtiyên nexweş hatine hildan û pankarta bila girtiyên nexweş bên berdan hat vekirin. Her ve duruşmeyên girtiyên şoreşger rûmeta me ne û li hundir û li derve hücreyan parçe bikin hate berskirin. Ji Komîteya Mafê Zarokan Anetewên Yekbûyî biryara dîrokî hatayên Savaş Çelik yê li Kop Amûşê Dijiya di 2016 de ji ber sedemên siyasî bihevjin û 6 zarokên xwe re koçî Sûriyeyê kiribû. Di 2022 ku dixwest biçe Ewropayê li Lübnanê hate bin çavkirin û anîn Tirkiyeyê. Savaş Çelik hat girtin û şandin girtika tîpa têya Dumlu Pınarê. Piştî bav hat girtin dayika zarokan jî ji ber sedemên polîtîk venegeriya û zarok li Holêman. AP zarokan Vesîf Çelik xwest zarokan dîsa bîne kopê di sê tebaxê de ji bo biraziyên xwe de çe 16 sal û Z C 14 salî E C 12 salî A C 9 salî F C 10 salî û F C 11 salî bîne Mûşê çû Herêma Federala Kurdistanê. Vesîf ku zarokên ra vegeriya li deriyê Sînorya Xaburê Asêma zarok 4 rojan û 4 şevan birçî hatin sekinandin. Zarok 3 Eylûnê êdî li yurda girêdayî Wezareta Xizmetên Malbat û Civakî hate bicihkirin. Hukuknasê navnetewî û dîrektörê Pîsûnelers Defentres Asya Kurtuluş Biştimar û Parêzer Şûle Repegoğlu mijar birin Komîteya Mafê Zarokan Anetewên Yekbûyîdan. Komîteya Mafê Zarokan Anetewên Yekbûyî serledan qebûl kir û ji bo biryara tedbîrine bide 2 hefteden da hükûmetê û parastin xwest. Her wiha serledana şexsî a parêzeran jî qebûl kir û ji hükûmetê heta 6 adara 2025 parastin xwest. Parêzer Şûle Receboğlu axê vî da zanin ku ev yekemîn serledana li Komîteya Mafê Zarokan hatiye dayînê û hatiye qebûl kirine. Şûlê da zanin ku got ew dixwazin ev biryar bê belav kirin. Narîn Güran 17 rojên bondayê mînakên denayê yên nû hatin dîtin. Zaroka 8 salî Narîn Güran di 21 tebaxê de li taxa çûl û a navçeya Bağlar a Amê de wenda bû ji wê rojê de xebatên lêgirnê didome. Apê Narînê Salim Güran di 2 Eylûnê de hate bin çavkirin û bi hinceta ku di wesayîta wê de denayê Aîdê Narînê hatiye dîtin ji sûcên kes ji azadiyê bêpar hiştin ji qesdî kes kuştiya hat girtin. Di çarçovê lêpirsîna didome de hat hînbûn ku mînakên denayê yên nû yên di wesayîta Salim Güran de biyên Narînê re li hev dertin. Li gorî nûçeya Munzur Presê koltuğa pêşiya wesayîtê ku şandibûn laboratuwarê krîmînal a cendermeyan Awanê mînakê denayê yên nû hatin dîtin. Ev mînak bi cilên Narînê re li hev derketin. Narîn 17 rojên wendayê derbarê wê de tu şop nehatiye dîtin. Xebatên lêgirine li gundê eger tu masê didome.
Pürtüka Gülten Kuşana Kate Qedexe Kirin Çaremin Dadgeh Cezeye Girana İzmir'e li serdaxwasa Serdozgere Komaraya İzmir'e biryare Qedexe Kine u be hevkirine dani ser Pürtüken Keçen Kobane u rengi mor a siyaseta Kurd ev her du Pürtük dema hevseruka HDP'ya İzmir'e ya beri Berna Çelik Şeşe Cotma 2023 siyande tebin çavkirinden deste serkirin dozgere li persine Qedexe'ye daxwaz kir Çaremin Dadgeh Cezeye Girana İzmir'e daxwaza dozger kabul kir u biryare Qedexe Kirine u berhevkirine dani ser her du Pürtüka. Rojnava nivîskara Amerikî Gayle Tesmens Loman Pürtüka Keçen Kobane nivîsandiye û di Pürtüke'de bahsa berxwedara Jirê Kurd aleti jî Daişê tê kirin. Siyasetmedar Gülten Kuşanak jî Pürtüka rengê mor a siyaseta Kurd di ser jinên ku di encama têkoşîna siyaseta Kurd de hatine girtin nivîsandiye û bahsa siyaset û têkoşîna jinên siyasetmedar ên Kurd dike. Fermandar Orhan Bingöl Fransa hate Bîranî ve ji bo Gülistan û Hêrojê Sibel Almanya Bîranî çêbe. Endama Konseye Fermandarya HPG Orhan Bingöl Ali Dinçer 6 Haziran 2024 li Herêma Parastina Medyayê di êrişa dewleta Tirkiye dagir kerde şehîd bû. Ji bo Fermandar Orhan Bingöl li bajarê Mentez La Julie Fransa li navenda civaka Kurd merasimek mezin pêk hat gelek kes tevlî bûn. Piştî deqeyek rêzgirtinê sînevîzyon li ser têkoşîna şehîd Orhan hat pêşandan. Li ser navenda civaka Demokratik axaftin hate kirin hat gotin Fermandar Orhan Su 3 salan besekin tekoşin ke rastiya militaneke apo yek u her keliya xwe fedayê azadiyê kir derxist holê. Nîşanê herkesî da divê sekna li hemberî dijmin û xiyanetê çawabe. Sibe jî wê ji bo Rojnavavan Gülistan Tara û Hêro Bahatiyên E23 tabaxê li navçeya Seyîd Sadiqa Silêmanî di êrişa dewleta Tirk de şehîd bûn Bîranî çêbe. Bîranîn wê li gora dema Avrupa saat 13 li Kölnê pêk were. Têpayîn hem pişên Gülistan û Hêro malbatên wan û gelek kes beşdar bibin. Rojîn û înisiyatîfa Rojnavavanên Kurdistanê herkes vexwend Bîranînê û wiha gotin. Em ê di 8 Îlûnê de ji bo xwedî derketina têkoşîna hevalên xwe yên hatine qetilkirin bên bahev. Em bank li tevehî dezgehên ragihandina gelê Kurd û dostan dikin ku tevlî merasima Bîranînê bibin. Duyemi Mirîcana şehîd berçem ajîna Bakur û şatê Sûriyê ku ersê mehin amadekariyên wê tên kirin vê du li bajarê Kobanê dest pê kir. Mirîcana şehîd berçem di danê sibehê de bi meşa huneriya sedan jinan pêşengehên tablo û karên destan sînevîzyona li ser jiyana şehîd berçem û pêşandana şanoyên xwendî peyamên cûr ve cûr dest pê kir di bernameyê êvarê de ku li qada şehîd Agît ya li navenda bajarê Kobanê bû stranên gelerî û govendên çandên cuda serwer bûn. Qada ku bi wêneyên Rêber Abdullah Öcalan hatibû xemilandin bi hezaran ji şêniyên Kobanê ji zarok ciwan jin sazî rêxistin û tevgerên li kantonê bi girseyê amade bûn. Li destpêkê de sînevîzyonek ji perspektîfên Rêber Abdullah Öcalan ku Mirîcana diyarî wê tê kirin hat nîşandan. Li aliyê kedin koma etnografik zeytun ya jinên Ermenistanê peyamek ji bo Mirîcan nîşandibûn ku hat pêşkêşkirin. Paşê ji hunermendên bermavçem dîmenek ku stran diyarê Mirîcanê kir hat temaşekirin. Pişe komên müzîkê ya koma Stêra Zêrîn ya kantona Qamişlo, koma şehîd berçem ya kantona Efrin Şehba, koma şehîd Vejîn ya Helepçe cuda Cudî ya jin a kantona Qamişlo bi awaz û hestên xwe stranên gelerî yên şoreşkerî pêşkêş kirin ku li derdora muzîka wan bêhnaber xelkê govend kirêda. Her wiha hunermend Zeynep İshak ya Çerkes ku ji kantona min biçeye beşdar bû bi zimanê xwe yê dayîkê stran gotin. Herî dawî jî koma Balîmerê ya govendê a ji kantona Reqeyê Mirîcan bi pêşkêşkirina govendeke ji kevnîşopiya peravên çemê Firatê bi dawî kirin. Vê roja duyemîn ya Mirîcanê ango îro bi nîşandana belgefîlma hêza di saat yekan de li navenda çand û hunerê Baqido her wiha konserên müzik û govendê li qada şehîd Agît berdewam dike. Peligodanên jarmen û çeyên saat 12 pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.